ارتشا ترکیه و چکدارên ارتشا نیشتیمانî yên ser bi hikûmeta Sûriya demkîve ji çend rojan ve rêgerî û astangî li ser rêbanda Kîmarê ji welatiyên Kurd yên Efrîna Rojavayê Kurdistanê re dirûst dikin û nahêlin malbatên Kurd derbasî gundên xwe bibin. Ji ber wê yekê malbatên Kurd xwe bi qaçaxî derbasî Efrînê dikin û rêyên têra diçin, çiyayîne û derdora 10 kîlometran bi piyasî xwe digihînin bajarê Efrînê. Malbateka Kurd piştî çend rojan ji derbederiyê duh bi qaçaxî gihişte bajarê Efrînê û ji arkêra behsa çîroka xwe kir. Derdora 10 rojan ew li ser rêbanda Kîmarê man û artişa Tirkiye û çekdarên ser ve rêgerî ji malbatên Kurd re dirûst dikirin û nedihêştin kes derbasî Efrînê bibe. û ji ber wê qedexekirinê malbatên Kurd yên gerîdayî bi ax û gundên xwe tevî zehmetiya rêya navbera gundê Kîmarê û navenda bajarê Efrînê di rêya çiyan re derbasî Efrînê dibin. Malbata Kurd ji arkêra dazanîn ku rewşa miroviya derbederên li ser rêbada Kîmarê mane gelekî zehmet bûye û pêwîstiya wan bi alîkariyên rojane heye û bi taybet zarok, gal, bîr û kesên nexweş. û tevî rewşa ba û baranê malbatên Kurd li çûlê dimînin. Ji aliyê xwe ve welatiyekî derbeder ku di rêya çiyan re berê xwe dida bajarê Efrînê parça vîdyoyek li ser tora civakî belav kir û tê de hejmarek malbat xwe li çiyan xistine û berê xwe didin Efrînê. Ew jî ji ber ku artişa Tirkiye bi tamamî rêya fermî ya Kîmarê ji vegera malbatên Kurd yên Efrînê re girtiye.